Türkiye ber bi referanduma guhertina kanuna bingehîn ve diçe. Jaliyekî ve ji bo betalkirina referandumê ji hin aliyan bertek tên nîşandan. Jaliyê din ve jî partiyên siyasî jî kampanyayên xwe diyar dikin. Divê nayê de pêşaroja me heye. Divê navê de azadî heye. Ji bo azadî, ji bo aşîtî û heviyê em dibêjin na. Partiya Demokratîk a Gelan, Kongreya Demokratîk a Gelan û pêkhateyên Kongreya Demokratîk a Gelan li Stenbolê deklarasyona xwe ya bi navê ji bo Komerekê Demokratîk û welatekî hevpar na bi civîneke mezin diyar kirin. Parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan ku hevserok û parlamenterên wan bi mehanê di zindanê de ne jî li deklarasyona na amade bûn. Berdevka Kongreya Demokratîk a Gelan Gülistan Koçî daxuyaniya hevpar xwend. Wê da zanîn ku guhertina kanûna bingehîn rê li rêveberiya totalîter û nedemokratik vedike û got em ê ji bo her kesî bibêjin na. Bizler bu ülkenin Em wekî hêza ket, demokrasî, aştî û azadiyê ji bo jiyaneke azad, demokratîk û wekhev em dibêjin na. Biryara na dê rêka Tirkiyeyê demokratîk veke. Hevserokê Partiya Demokratîk a Herêman Kamuran Yüksekçî ji dengê Amerîkayê re qala berteka partiya xwe û gelê Kurd kir. Wî got ji ber ku di nava vê qanûnê de navê Kurdan tune ye û nehatiye pênasekirin, em dibêjin na. Çima gelê Türkiye tevayê tê tune. Çima gelê Türkiye'de ku jiyan dikin wekî Çerkez, Pomak, Ermen ev nav da tune. Yani mafya wan nehatiye pênasekirin, nehatiye naskirin. Makexanonekî aha jî nayê qebûl kirin, not sale Türkiye nav xeterekî de. Em dixwazin ev bê guhertin. Belê vê makexanona nû da ev guhertin naxuye. Tenê pergala hükümet çawa ve erkê serokkomarê çawa ve ew tê pênasekirin. Her wiha yüksek balkişan ser girtina hevserok û parlamenterên HDP û got HDP girtîne heftê şaredarên me serokê şaredarên me DBP girtîne bi hezara endamên me DBP û HDP girtîne rast. Ev elbet yani hinek zahmetî derxe. Lê belê em tevgerekî siyasî wisa ki em hêza xwe gel bigirînin. hêjeyê gotinê ku Partiya Komariya Gel CHP jî ji bo guhertina kanûna bingehîn dibêje na. Serokwezîrê Tirkiye Binalî Yıldırım dibêje tenê Partiya Demokratîk a Gelan HDP û FETÖ kampanyaya na dimeşînin û CHP jî daye pey HDP lewma dibêje na. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.